گەودێوی یێ مێشەیە، دەنگێوی یێ گامێشەیە. نەهەقیێ ئەرد و ئەسمان ژی قەبوول ناکن. نە لە گۆرستانە رازە و نە خەونان ببینە. دوو رەفین چووکان لە جیهەکی داناینن. نانێ مەرڤە ڕوویێ مەرڤە تێ خواردنێ. دەردی تونەبوونێ چەتنە. ئەبە مل گشت مێربانە، سەرسپی گشت ژنبانە دنێ خەرا دەبوو. شوغل بکە ئەساس، کوو دلێ تە نەکە واسە واس. مسقالێک سعود ji sed سوارێ توپ و تڤنگێ چێترە. جۆمەرد هەسپ و قەسپەک li balê yekin. Derbên hirçan kevir e. Ê berî bûkê nehat, piştî bûkê nayê. Kurmê darê ji darê nebe, zewala darê tune. Qise heta nekulê dernayet. Ne şêrîn be te bixwin û ne tehl be te bavêjin. Carekê li nêl dixe û carekê li mêx dixe. Pîra pisyayî, navran qusyayî, hîn bi xwe hesyayî. Karê binêvî jê neke hêvî. Bejn zêrezer, dil jehrezer e. Min got fise bîgû. Bihuşt rûyê qadê ye. Ya çema darê biyêne, ya geliyan kanîne, ya zivistanê berf e. Ê bibe hevalê pariya, wê zû biğeyîdê. Dinya direwîne, ji kesî re namîne. Wede ji Xwedê re nîne. Çi nîvê pevçûnê ye. Şîrê sêr e, eyarê sêdan e. Bûka ku xeniqandiye heft xesû, ji biltqêniya cerê tirisî. Ba hat berket, lê hatû bi ser ket. Hebû xarman, tunebû derman. Li nav mêran mêr be, li nav şêran şêr be. Cîhan çerxe digere, geh rast û geh çep. Ji tirekan re çi tirek, çi dutir. Xêliya bûkê tê hildan, fediya bûkê tê hildan. Hespê qule, mêrê file, tajiyê tûle. Çil rûjin çile, tu car pê mebe ewle. Nazanim, rehetî giyanim. Pênûs ji şûr bihêztir e. Bê qûşê em nagihine mûşê. Ji ava gur netirse, ji ya hêdî bitirse. Hêdî tif bikî, dil rûyê te bikeve. Darê merxê, bide bin çerxê.
بلا آویز بێ بلا بدەرەنگ بێ. تو هژدا بازدی تێزوو بوەستە. زمان و لەقلەق و سەری و تەقتەق و ڕاستوو بڕاستی خاڕۆ بستوویێ شکەستی. خەوا باوکوشتیان تێ خەوازک برچیانێ. ئەو وازا ئاوێ ددن بخۆژی شەراوێ ڤەدخن. مرۆڤ بە هەڤالت خۆ تێناسکردن. جوانی بزانیا bi pîrî bikariya. Rez neturez bû teyrûkê jî lê kir. Zarû hene êmîşê malan e. Ji biçûkan xeta ji mezinan efû. Ger kundek bixwîne û deng here kundekî din û ew kund nexwînê, ew kunda li gûrbîr û bawerî Kurda wê bimrê. Heft birayê pûnê hebûn, qencê wan qûnde bûn. Ê birçî çû dawetê, ê tazi li mal ma. Mêrê mêrxas mirov dikuje û dixe gûrê jî. Te beran gurand lê birayê beran nîne. Şîreta kîrê kerê ye. Dinya derewê ne ji kesî re namîne.